PDKSê Beşar Emîn mîvanê min e. Kak Beşar bi xêr hatî. Dixwazim ji meseleya destûrê dest pê bikim. Berpirsekî MSDê, Meclisa Sûriya Demokratîk dibîne. Daxwaz dike ku di nava destûrê de cî bigirin. Hûn weke ENKSê di nava destûrê de cî digirin. Ne şaş bim do endamên we hene. Hûn hewl didin ku aliyê din jî li gel we di nava destûrê de cî bigirin. Aliyê din mebesta min PYD ye, TEV-DEMê ye, Meclisa Sûriya Demokratîk e. Ji bo ku pêgeha we di nava komîteya destûrê de bihêz be. Tu hewldan di vî warî de ji aliyê we ve hene? Daxwazeke we di vî warî de heye? Belê Silav û rêz ji te û temaşevanê te re. Belê ji cem me ji roja roj de ne di mufawedata û ne li cem me wek ENKSê li cem me hêç tu mane ew tu me em nebûne aqdiriya wan û îro jî aniha çiqa hebin di meseleyê destûrî de lê tiştek divê me û wan heger em berî herin divê tiştek nav me wan di muşterek yanî hebe em muttefiq bin ser em ê ka çi bibêjin li wê derê Ne ino em bi rengekî bêjin ew bi rengekî ew wê çaxê wê bi rastî jî wê ne wê wê zehmetî wê hinekî tehdel me bê. Yanî divê nerînê me wan berî em têkevin vê meselê ka em çi dixwazin, berî ji ru'yak me muşterek heye, berî ji ru'yak me muşterek heye li Hewlêra Dudda li Hewlêra Dudda em me muttefiq bûn li ser wê ru'yê em karibin ji xîlalê wê ya eger em karibin Bi hev re li cem e hêç tu lê em hewl bidin ew rola me yî zêdeyî em karibin wan derbas kin ez dibêjim ew ê hinkî piçikî belkî zêdeyî me yî lê li cem e wê tu mane tu nebî çaxê hebin karibin bên derbas in bi şertê em wan kar berî wê em em hevdu bîn em Baş e berî wê hûn çima hev nabînin kek yek nerînê û em bêtir jî em evveliyê din wê nerîna Hewlêrê. Baş e mesela doh Hekem Xelo mîvanê min bû birêz Hekem Xelo Hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Herêma Cizîrê ye, dibêje em amade ne û em me gelek gav avêtine, me hinek gavên baş avêtine. Lê ENKSê tu caran tu gavan ber bi me ve navêje. Yanî hûn xwe bi îtîlafê ve girê didin û îtîlaf nahêle ku hûn nêzikî wan bibin û hûn çima hûn jî yanî di vî warî de tiştekî nakin, însiyatîfekê pêşkêş nakin. Ez dibêjim ew dibêje tiştak ew dixwaze hêç têk eleqê wê ne ji îtîlaf û ne ji xeynî îtîlaf. Em wan îro anha wek tiştê me divê, wek tiştê tê gotin, wek tiştê tê xwestin em ji pêşî de heta îro ji Hewlêra yekê heta Duda heta Duhokê ewan qebûl nekirî em bibin şirîkê wan. Ewan qebûl şirîkayî qebûl nekirin ne di biryara siyasî de û ne di karê din î wekî dide. Em ji me re ino em ê wela bên vê meselê bi wan re bikin de yela ka tiştê ew dixwazin em ê wek wan bikin em ê li dû wan hêç em vê va ez anha ji televîzyonekê dibêjim hêç em vê qebûl nakin û em vê bi xwe nakin jî. Em vê nakin. Heger ne Heger îtîfaqî gunuh be, heger ew ê berê bin bi rengê gi em û wan şirîkê biryara siyasî û em hevbeş bin bi hev re û gav bi gav em bi hev re karibin karna bikin bi wî bi wî şertê gi me ew tiştê gi ji wan xwestine heta nuha tiştek pêk nanî ille gotine wella hekem xelo bi xwe mamosta hekem cihê rêzgirtinê li cem me mamosta hekem gotî bera me katibê xwe vekin bera me katibê xwe vekin tiştek ne Ciroka me mekatib de ji mer muteqilîn ê girtiyê me muhimtir ji me re ji mekatiba. Du wê rê, du wê rê ne ev tenê yê. Baş e berê meselen tê bîra min yanî her demê berpirsên PDKS û ENKS'ê digotin ku nahêlin em siyasetê bikin, ofîsên me girtîne, em di qebûyan de di bin erdê de ofîsa xwe çê yanî civînên xwe çê dikin weke dema Be'siyan. Lê niha camêran dibêjin kerem bikin bê ruxset jî hûn dikarin ofîsê xwe vekin û Kêfa xwe kar bikin lê hûn ofîsên xwe venakin. Hûn ew dibêjin venekirina ofîsê we jî dixwazin hûn weke kertekê, weke daxtekê li dijî wan li derve bi kar bînin. Bibêjin binêrin nahêlin em siyasetê bikin li Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim, ez dibêjim car dî ez ê bibêjim yanî ewa mekatiba ji bo bê îtîbar bikin wela bes tenê doza me mekatib in û em mekatiba vekin ser esasê doza me ew tenê ne ev ê. Em doza girtiya dikin berî me katiba yek, du di em dixwazin ew erdyak ji baweriyê çêbibe di nav me wan de, sisê sibe karin ji hundir van ofîsa û kirine jî kirine jî li cîna dibê wela ciwanê şoreşger ne di bin kontrola me de ne. Nizam çi bikin ne di bin kontrola me de ne. Bera va gotina va mesela di ser me re nikarin derbas bikin. Îro em tev de ez jî dibêjim em tev de hewceyî yek rêziyê yek helwestê ne, qonax ji me tev de dixwazin nizam çi lê heta îro di baweriya min de ew tu şirîkayê bi me re nakin û ew tu şirîkayê bi me re naxwazin. Wextê bixwazin tiştekî wa bikin wê bêjin kerem bikin em rûnin evan meselê hûn dibêjin ka çi ne em gişa bi hev re û em bi hev re kara bikin berî me katiba û berî nizam çi û berî em eyî tişt vevdir bikin em ka werin em em kar û neş û em ji bîr nakin jî heger cardî hevpeymanek nuh çê bibe cardî jî dibin dibin rêheta Serok Berzanî de û bera dewletek mezin jî wek Amerîkan bin eger Rûs bin eger quwetek mezin jî hebe gi şahid be li ser vê kar û textê li me wan bike gi em muxalifî hev nabin. Ez dibêjim qonaxa girtê gelek tişt ji me wan tê xwestin lê hetanî îro nayên ber vê. Kî muxatabê wan e li Rojavayê Kurdistanê? Hûn dibêjin ew. Ew kî ne? Hûn kê muxatab digirin li Rojavayê Kurdistanê? Em ser PYD'ê dibêjin, em ser PYD'ê dibêjin, em ser PYD'ê dibêjin, em ser Tevdemê dibêjin. Em ser wan dibêjin, ew in ê ji wan tên xwestin ev ma ev karane ev ma hemane ji wan tên. Ew ji me re heta îro ji me re dibêjin werin li dû me bimeşin. Werin me çi kir wek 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 me bikin. Hûn rêveberiya xweser muxatab nagirin? Kak Dilbixwîn ew biryara wan ne a wan e. Ez eşkere dibêjim û me û me bi rûniştin jî di nav bi wan re gotiye. Biryara wan ne a wan e. Hetanî îro têkiliyê wan bên kar hene ji me muhimtir li cem wan ji me muhimtir in ew têkilî wan têkiliya îtîmad dikin ne têkiliyê bi me re. Hetanî îro jî ew nikarin ne bikin me bikin şirîkê biryara siyasî û ne me bikin şirîkê heqîqî di kar û xebatê. Ji ber vê yekê ev tiştê dibêjin ka werin em niza çi ka werin em niza çi va me ji wer gotî ofîsê xwe bin va me em em usûlen ev ev îdara ki çêbû gerek em şirîkê wan ba ji ewil ji elif heya bê ji elif heya yê eger ki nikarin me bikin şirîkê xwe ev doz û daxwazê wan em wek filan partiyê ya wek filan kesê ki bi wan re em bi vî rengî bi wan re naşixulin bera bera guhê xwe dîj bikin ji vê meselê ya wê wek lazim wek metlûb em bên bi hev re kar û xebatê bikin. Û em bi hev re hemû tiştî bikin. Em muste'id in hemû tiştî bi hev re bikin, bes bi rengê wê erdiyê çêkin, wê baweriyê çêkin, girtiyê me berdin, ofîsta wek edetê nebê şore ciwanê şoreşger ne dibin kontrola me, nebê filana ne dibin nizam çî me de ne. Em vê qebûl nakin. Em em qebûl nakin ku eyî tişt, eyî îsaet, eyî erqeleş karê me çi. Çi tiştê me wan jî çêbibê, em jî nabên ku em ê wan bigirin û em ê wan zindan bikin, li ji ber ê me tev eslen tune. Em dibêjin tiştek di nav me wan de çêbû, xeletîk, şaşî. Em jî ji wan re bêjin filan partiya û filan kesê û ev şaştî kir bera ew jî ji me re bêjin. Ne herin wan bigirin û herin wan. Heta do ez û xeynîm û hevalê me qiyada qiyada PDKSê û heta hinek ji hevalê ENKSê em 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 girtî di hepsa de ne ji bona tu tiştî. Bi îaz bi tewcîh em zanin ji ku mewqifkî siyasî bû qebûl nehat qebûlkirin. Bera hiceta ji me re çênekin. Mewdûê îtîlafê, mewdûê muaredê û ev meselana tev de Ji me re ne erqele ne. Wextê em karekî hev me kirî jî, berê jî me sê care kirî û ana jî em miste'id in bikin. Hekem Xelo ji min re çi dibêje? Baş e. Heta niha hûn îtîrafê bi rêveberiya xwe ser nakin. Yanî sîstemeke ku tu îtîrafê pê nekî, tê çawa pê re kar Belê, em îtîraf nakin. Heta niha me belê me îtîraf pê nekir li'enû kêm e, li'enû naqs, li'en nêviyê wê yê din ne mewcûd e. Wextê nêviyê wê yê din yanî ew enkesê yê, encûmena me yî wextê ew nêviyê di tevê bibê û em bi hev re muşterek van karana bikin wê çaxê milet tev dû îtîrafê me bike. Lê îro em îtîrafê bi wan nakin. Seraha em îtîrafê bi wan nakin li'enû ji alîkî çûne û bi tenê çûne û kar ji aliyê xwe tenê dikin loma em îtîrafê nakin. Em dixwazin em wan bi hev re Bi hev re em wan kar bikin, bi hev re em wan va mesela tertîb bikin, qerar ji serî heta binî qerara me wan muşterek be em bi hev re kar bikin, em îro amade ne ne sibî. Belê. Lê vî rengê ew dibêjin têk ebeden hêç em qebûl nakin. Bajarê Qamîşlo endamê komîte endamê polîtbîroya PDKSê Beşar Emîn mîvanê me bûyî. Gelekî spas.